Înîsiyatîva Zeytûn ji bo Efrîn. Demjimêr 1 a roja Şemiyê 12 Adarê 2022 li bajarê Bochum li Almanya. Desteya Amadekar ya Înîsiyatîva Zeytûn ji bo Efrîn bi beşdariya 50 kesayetî rûnakbîr û nûnerên komela û dazgehên ragihandin konferansek rojnamevanî li dar xist. Piştî sirûda netewî û rêzgirtin ji bîreweriyê şehîdên serhildana 12 Adara pîroz, Elî Polat konferans vekir û raportek li ser metod, dem û cihê çalakiya Efrîn pêşkêşî beşdarvanan kir. Ew mijareke girîng e, lê mijareke din e, ne mijara vê civînê. Mijara vê civînê em 18 Adarê li seranserê dinyayê li heft heşt bajarê. Bi dû de Feyze Yûnis, Koordînatora Encûmena Hemahengî, gotara xwe li ser ruhê serhildana Adara pîroz pêşkêş kir. Eger hûn bala xwe bidin serhildana 12 Adarê ji bo Rojavayê Kurdistan gelek bu'd û rehendên wê mezin hene û mixabin heta niha jî lêkolîn baş li ser nehatiye kirin. Wê got pirek di navbera serhildana 12 Adar û 18 Adar roja dagirkirina Efrîn de heye. Efrîn ji aliyê sêgoşeyekî hatiye dagirkirin. Yek Rusya bû, yek Tirkî bû û yek jî Sûrî bi bêdengiya xwe bû terefekî sereke jê. Bêguman. Yek bi destê rejîma Esed hat encamdan û yek jî bi destê rejîma Erdogan hatiye dagirkirin. Efrîn hatiye dagirkirin. Em karin çi bikin? Çawa em karin lê xwedî derkevin û em karin çi rêka bibînin Efrîna xwe rizgar bikin. Feyze Yûnis got tenê cewher û ruhê 12 Adarê dikare Efrîn rizgar bike û Rojavayê Kurdistanê yek parçe û yek deng li dijî dagîrkerî rabûn. Ji bo wê em li vir gihanin hevdu. Encûmena Hemahengî jî hemû hewlê xwe didin. Ji bo wê ya vê înîsiyatîva Zeytûn li dar xistiye, damezrandiye û karibe bibe hêzek ji bo Efrîn, karibe dengê Efrîn derxîne cîhanê. Her wiha Evîna Welat endama înîsiyatîvê got, Dewleta Tirk bi du armanca Efrîn dagir kir. Yek, Efrîn nebe bingeh ji bo 5 wîlayetên Tirkiyê, du, Kurd destê wan negihê deryayê. Mixabin îro siyaseta tehcîrê sîstematîk li ser Efrîn û Efrîniya tê bikaranîn. Siyaseta tehcîrê û sîstematîk bi xwe beşeke ji siyaseta jenosîda bêdeng e. Pêwîst e em jenosîda bêdeng û siyaseta tehcîrê sîstematîk eşkere bikin. Ji me weke Kurdên diaspora çi tê xwestin? Îro em weke Kurdên diaspora divê doza Efrîn ji bîr nekin. Ji me çalakî tên xwestin. Behrûz Ensarî Serokê Sazimana Cîhanî ya Kurd ragihand ku ew dê weke Kurdên diaspora li doza Efrîn xwedî derdikevin ku doza Kurdistanî ye. Welateke dagir nekira we xestexaneyan dirust kir we berqiyan kêşa we eweyan kir. Welatê ême dagir kirawe 2018 ke Tirkiye welatê ême dagir kir dinya bêdeng bû. Bi nisbetî Efrîn mangê ber li wê Efrîn dagîr bikirê Erdogan eşête lay Pak Pak caîzey sulhî pê. Kamîran Hec Ebdo ser navê Înîsiyatîfa Mala Me Efrîn. Kamîran Hec Ebdo endamê înîsiyatîvê jî rexne li hin aliyên Kurdî kirin û helwesta wan li hember dagirkariyê li ser Efrîn ne zelal e. Ez bi navê xwe û hezaran werqa bang lê dikim ku bila siyaseta xwe vegreyîne. Yanî Ereb dibêjin û belkî Kurd jî dibêjin lome ji gurî nabe gava şivan dijminê pezî be. Piştî ku pirsiyarên dazgehên ragihandin li endamê înîsiyatîvê bi dawî bû, ev kombûn bi stran û helbestên hunermend û helbestvana bi dawî hat. Hûn karin tiştekî bikin di vî karî de ku navê me dike em rêxistinên navdewletî û karibin alîkar bin ji Efrînê û. Me 12 rêxistinê dî ji hev re me weke gotî peymanên me beyan derxistin didê dagirkirina Efrînê. Xeber hatî ji yara min da dibên yara te ne xweş e. Divê mero li axa xwe, welatê xwe, Zimanê xwe li vî tiştî hemî xwedî derkeve. Zarokê me şehîd kirin li ber çavê te di. Înîsiyatîf bang li Kurdên diasporayê kir ku bi coşeke bilind roja 18 Adarê li bajarê Kulnê li Efrîn xwedî derkevin. Efrîn bûka Kurdan e, helbeste dil û can e, dil ji te re qurban e, sirûda ser ziman e.